چکدارên PKK yên li Şingalê hewl didin dibin baskê hejda şeعبî de bibine beşek ji artîşa Iraqê û parlamentarekî Kurd li Parlemanê Iraqê dibêje divê çekdarên PKK ji Şingalê derkevin. Ji ber hebûna çekdarên PKK li Şingalê nerawayiye û li gorî biryara Encûmenê Nûênerên Iraqê dive ew çekdar ji Şingalê derkevin. Li gorî ku Basın News balav kiriye, çekdarên PKK yên li Şingalê bi navê Yekîneyên Parastina Şingalê YPG hatine damezrandin. Mehane birêya hejda şeعبî moçe û çekan ji Bexdayê werdigirin. Weke Basın News balav kiriye piştî ku Adil Mehdî Serok Wezîrên Iraqê biryara yekxistina hejda şeعبî kiriye. Çekdarên PKK hewl didin Sûdeyê ji wê biryarê werbigirin û biçine nava rêzên artîşa Iraqê û di wê çarçoveyê de bibine beşek ji artîşa Iraqê û moçe û çekan ji Iraqê werbigirin. Nasir Yusuf parlamenterê partî li Encûmenê Nûênerên Iraqê dibêje hebûna PKK li Şingalê nedestûrî û nabe çekdar bi îdeolojiya PKK li nava Şingalê cêbigire û berdewam çekdarên PKK rêgiriyê li avdankirina Şingalê dikin û rê nadin ku rêveberiya şer'î ya Şingalê vegere Şingalê û ji aliyê xwe ve Qadir Qaçax di vê derbarê de ragihand ku çekdarên YPG yên bi ser PKK ve xwe xistine bin biryara hejda şeعبî de û tekez kir ku heta PKK û hejda şeعبî li Şingalê ne rewşa Şingalê roj bi roj xirabtir dibe û rewşa wê weke rewşa bajarên dagîr kiriye.